Ji Efrînê Ehmed Hesen endamê ENKS'ê li gel min e. Kak Ehmed bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir bizanibim tê gotin, tê îdîakirin ku hinek kesan êrişî kerwanên alîkariya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî kirine dema ku ji Efrînê çûbû Cindirêsê talan kirine ji kampên Atmê yên Idlibê hatine. Ev bûyer rast e yan ev bûyera li ser çi ye, rewşa wê çi ye? Çiqas rast e? Êvar baş. Baştir. Bi rastî vê sibehê em saet heşt, heşt û nîv em ji Efrînê derketin wek dibêjin karwana Xêrxwaza Berozanî me bi rê xist. Me got em herin bajarê Cindirêsê ji ber ku bajarê herî herifî ye di herêma Efrînê de bajarê Cindirêsê ye. Yanî 70%-80 malê wan li erdê ne û ew malinê li banî jî mane bi rastî tê de nêrûniştin yanî. Me karwan bi rê xist em çûn em gihîştin Cindirêsê bi tevî hinek polîs jî bi me re çûn yanî di wek dibê pêşa karwanê de çûn. Em çûn me got yanî wek dibêjê karê me yê îro em ê cade cade em ê têkevin li û em ê kî li ber wek dibêjê xaniyê xwe yê herifî sikiniyê kî di konikê de rûniştî kî Çi kurd dibe çi ereb dibe me got yek û yek û em ê wek dibêjin ewa wan para wan çi ye em ê bidinê ji betaniya ji xwarinê ji vexwarinê û em ê tê re biçin em ê wek dibêjin meshekî kamil jê re çêbikin. Lê mixabin em çûn gihîştin wek dibêjin cada jê re dibêjin cada 16 metrî yanî me me got em ji wir de dest pê bikin. Ew xelkê wir ku yanî cada herî ku bi herifî ye ew e li wek dibêjê li ser xwesteka wan em çûn wê cadê. Em hîn negihiştin wê derê me dît bi bi sedan pîrek mixabin gişî ereb bûn yanî. Bi sedan pîrek li serê me kom bûn bi rastî nehiştin yanî nehê nehiştin em em karê xwe bikin. Hey me jê re digot her kes biçin mala xwe, her kes biçin di konê xwe de rûnin. Wê wek dibêjin alîkarî gelek in, wê be we giştek wegînê û yanî bi carekê û dudiya û sisiya jî wê wegînê ti xema nexin. Lê mixabin guh nedan me yanî. Heta polîs yanî tedexul kir bi wê şêweyî polîs jî yanî nikanîbî. Em rabîn vegerîn em hatin me got em herin encumana xwecehî li Cindirêsê me got em ê biçin wir. Em ê di rêya wan re wek dibêjin ban mixtarê wê ehyaê Cindirêsê tebayî kin mila werin. Her kesek mixtarek ji xelkê xwe re bêje mila werin encûmenê. Li encûmenê wek dibêjê nasnama xwe bînin her kes ser nasnama xwe wê para xwe ji alîkariya bide. Mixabin hîn em tensîqê dikin digel encûmenê yanî hîn guftugo hene hîn deynkirin heye em dikin. Me dît yek ji hat ku walla gojpara ku ereba talan dikin yanî. Ev hîn hew gotin me dît me dît dengê fişeka jî hat yanî bi çeka jî rabîn hevde. Min nedît yekî ji min re got ku birîndar jî hebin çunke ez li hundir encûmenê bîm heya derketim yanî ew bûye xilas bûye lê hineka got ku heta birîndar jî çêbîne xwe bi xwe rabîne hevde yanî ser li ser wê alîkariyê yanî. Ew xelkê ku derê ne kek kek Ehmed. Yanî xelkê ji derveyê hatine Cindirêsê, ji Idlibê hatine, ji kampên din hatine Wallahî kek kek Dilbixwîn yanî bi dabit ez nizanim xelkê ku derê ne lê gotin tê gotin yanî dibêjin dibêjin orta wek dibêjin herêma Efrînê bûye ciyê Ji xwe re tên wek dibêjê nêçîrê dikin yanî tên kel û pela hema te dît munezemetê di însanî der pir hatin Cindirêsê wan dera ji dervayî wir jî tên yanî ji Idlibê tên ji ji sînorê ê Efrîn û û wek Atma û nizam di Ard Izzê û wan dera jî dibêjê xelk tê yanî tên ji xwe re alîkariya dibin û lê dixin diçin mal de yanî ev tişt me bîst yanî goro. Dema me dît û rûyê me me rabî wek dibêjê wek dezgeha xêrxwaza Barzanî me got em dibê em ji vir bikişin yanî em ji Cindirêsê kişîn em çûn dervayî Cindirêsê rabî hinek trombîlên me ê ku alîkarî tê de ne dev dan me got em ê li gunda belav bikin çûn hê kiçê li wê derê hinek belav kirin sozdeh çûbana şiyê jî ez nizanim çawa kirin rewşa şiyê ez ne vê rabîm ez nizanim çûn neçûn ez nizanim yanî. Rewşa îro bi rastî wilo bî yanî. Aha baş e. We hûn hûn plana we çi ye? Hûn ê. Alîkariyê çawa belav bikin? Yanî mekanîzmek ji belavkirina alîkariyan re heye Kek Ehmed ji ber ku xelk ji me re dibêje hinek tişt ne digihên wan, hinek kêm digihên wan, hinek zêde digihên wan. We dikaribû weke hev li ser xelkê alîkariyê belav bikin? Em bi xwe mekanîzm heye yanî te dît tîmê me yê belavkirinê jî hene, her tişt me jê re hazir jî kirî, em dibêjin lîstê xwe jî bînin bi şêweyekî mîhenî yanî em bidin bistînin. Mixabin nêhêlin, nêhêlin em wilo bikin. Kî nahêle? Kî nahêle yanî? Bi taybetî biraderê me ereb yanî. Yanî nêhêlin yanî bi rastî êriş dikin yanî tu pê dihesê yanî cehlek, nezanbûnek yanî di dandin û standina wek dibêjê ku çawa alîkariyê xwe wergirin yanî heye yanî. Me got ji vir û pê ve em ê çi bikin, em ê wek dibêjê em ê tîmê xwe bişînin gunda, her gundekî wek dibêjê em ê li gunda belav bikin. Û bi rastî jî yanî bajarê Cindirêsê jî neşteciyê di bajarê Cindirêsê kes tê de nemaye yanî giç wê derdorê gundê derdorî Cindirêsê yanî. Yanî belkim sedî yek du du tê de nemabin jî yanî giç çûne gundê derdorî wê. Ji ber vê jî me got em ê herin li gundewara gunda belav bikin. Yanî ji sibehê de li cem me li hundir Efrînê de melebin hene, aîlat gelek tê de hene, em ê li wan belav bikin û em ê dû re jî gund bi gund em ê tîmê xwe bişînin yanî li gunda belav bikin. Yanî alîkarî pir in, pir bi rastî pir e yanî wê besê herêmê gişî bike yanî. Ana heya ana ev di hundir sê roja de 25 tir gihane me û wek wek soz dane me jî wek Serok Mesûd Barzanî soz jî dayî heftê 20 û 20 tir heftê 20 tir wê derbazê hundir Efrînê bin yanî wê ambulans sozdeh îro pênc ambulans bigihiştine me belkî nehigihiştibin siba wê bi me gihînin yanî Nuqteyê tibbî wê li Cindirêsê îhdas bê, her hefteyekê 20 tir alîkarî wê derbas bin yanî me wek dezgeha Xêrxwaza Barzanî em ê ofîsekê li hundir Efrînê vebikin. Yanî hêdî hêdî karê me ber wek dibêjin karekî muesesatî diçe yanî em em Mala we ava û hêvî dikim karê we biçe serî û tu astengî ji we re dernekevin. Destê we sax be. Ehmed Hesen endamê Encûmena Kurdî ENKS'ê ji bajarê Efrînê li gel min bûyî.